Niha gelê bajarê Kobanê digihêje bendava Tişrînê bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê gel niha gihaştî bendavê hevkarê min Ehmed bila dîmen ji we re bidê xuyanîkirin. Hejmareke mezin ji xelkên bajarê Kobanê vê carî hatine bendavê. Em ji bo bendavê hatin, bendava şehîdan, em bendavê xwe bernadin. Bendava berxwedanê, bernava serhildanê, her bijî ji we re, her bijî. Her bijî, belê, belê. Yabo bi kopal hatiye. Hevkarê min Ehmed Dîmen bidê xuyanî kirin. Ya, Yabo, merheba ji te re. Merheba, merheba. Yabo tu bi kopalê xwe hatiye bendavê. Emrê te çi qas heye? Emrê min 65. Tu çi dixwazî ji me re bêjê li vir? Wela zati me ser axa xwe, ser ava xwe, ser welatê xwe. Piştgirê hevalê xwe birim Xesedê. Eno ji ber em hatine aştiyê. Dijmin, dijminek xwînmij e, hevalpirot e, birakuj e. Ere wesala benda bendava me em hatine ser bendavê em li nobetê ne hetanî taliyê berdan tune.